bizanibin ka di aliyê diplomasî de hewldanên aliyên siyasiyên Rojavayê Kurdistanê ji bo baştirkirina rewşa xelkê, ji bo misogerkirina mafê gelê Kurd li Sûriyê gehiştiye çi astekî, ca şandeke bilind ya Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li Dîmeşqê bû, li Şama paytexta Sûriyê bû, hem li gel Wezîrê Derve yê Sûriyê hem jî li gel Serokê Sûriyê Ehmed Şera civiya bûn. Piştî wê ew şand berê xwe da Dewha paytexta Qeterê, ji Qeter berê xwe da Hewlêrê. Niha şanda ENKSê her li Hewlêrê dimîne. Lewma li stûdyo Fesla Yûsif ku endama Desteya Serokatiya ENKSê ye, mêvana min e. Roj baş, tu gelekî bi xêr hatî. Kêfxweş im ku tu mêvana min î. Ji Hewlêrê dest pê dikim berî ku ez vegerim Dewha û Şamê. Li Hewlêrê civînê we dibin, bi taybetî her cara ku hûn tên li gel Serok Barzanî hûn dicivin. Vê carê jî hûn ê wî bibînin. Belê gum, bêguman yanî em çi cara ku em tên em dixwazin em cenabê Serok bibînin. Bi taybet vê qonaxa dijwar de em bi hewceyê helwestê wî ne ka Wek em tev dijî zanin diyar e rola Kurdistanê û rola cenabê Serok Berzanî û Serok Nîçîrvan di vê rewşa awarte de a ku miletê me Kurd li Rojavayê Kurdistanê têr derbas dibe lê belê heta niha tu soz nehatî danîn em pêvînî ku em wî bibînin. Hûn gelekî li vir dimînin, kengî vedigerin Rojavayê Kurdistanê? Girêdayî bi karê me ve em ka çi civat hene, civîn hene, soz hebin em pêk tînin û em dirin. Baş e. Xatûn Fesla, ez vegerim civînên Şamê. We du civîn kirin, yek jê li gel Wezîrê Derve ez bawerim du saet û nîvan dirêj kir. Eger ez ne şaş bim ya li gel Esad Şeybanî û civîneke we ya din li gel Ehmed Şera hebû. Civîna li gel Serokê Sûriyê çi qasî dirêj kir? Zêdî saetkê dirêj kir. Zêdî saetkê. Civîn baş bûn her du civîn? Her du civîn jî di behoriya min de gelekî giring bûn û erênî bûn, pozîtîf bûn. Me jî karîbû di her du civîna de em nerînê xwe, êş û derdê miletê xwe, doza xwe kurdî em bigihînin rayedarê Şamê. Lewra jî me dît bi rastî ev dîtin gelekî giring bû bi rastî di vê qonaxê de. Ji ber em tev dizanin yanî êrîşa li ser herêmê hebû ev rewşa ku xelkê me tê derbas bû me dît me jî dî ku ji arkê me yê bi rastî wek Encûmena Niştimanî Kurdî em karibin dengê miletê xwe em bigihînin rayedarê Şamê ji ber em bêjin dem hatî qonax hatî êdî doza Kurdî ji Qamişlo derkeve û çareseriya wê bêguman jî wê li Şama paytext be. Baş e. Civîn pozîtîv bûn, erênî bûn, di kîjan xalê de zêdetir erênî bû? Yanî sozên nêzîk ku we wergirtibin ji Wezîrê Derve, ji Serokê Sûriyê, ji bo gelê Kurd li Sûriyê çi bûye soza herî nêzîk? Bêguman wek me got gelek mijarê giring me guftûgo kirin û wek dibêjî dem jî dirêj bû di civatê me di rûniştinê me bi wan re. Heman mejar bû di her du civata de jî yanî wek dibêjî ew mijarê me ê xala herî sereke ew bû mesela mafê miletê me Kurd ku di paşerojê de têkeve destûra Sûriyê de. Di vê mijarê de jî me Me spasiyê Serokê Komarê Sûriyê jî kir, me got ew mersûmê 13 got derketiye, bi rastî em dibînin gavek erênî ye li ser tê avakirin lê lê ne têra me nake yanî wek dibêjî bi rastî ew Mersûm jî em bên tedîlkirin jêr divê tê xwestin ku cîbcî bibe di destûrê de. Yanî bi mersûmekî jî karivî mersûmî tune jî bike. Rast e. Lewra jî me tekez kir mesela ku têkeve destûrê de her wiha hinek tedîl jî jêr divê bi rastî. We xwest çi tedîl tê de çêbe? Yanî we ev daxwazî got kîjan xalê de serrastkirin tedîl çêbe ji mersûmê re? Ez behwerim xalê wê giş wê hinek tedîl ji wan re bibê bi taybet meselen a zimanê kurdî no zimanekî neştimanî ye em dibêjin divê îtîrafek destûrî bi zimanê kurdî bibe wek zimanekî resen Sûriyê de û bibe zimanê xwendinê di dibistanê me de di zangoyê me de bibe zimanekî fermî îtîrafek fermî pê bê kirin di destûra Sûriyê de. Her wiha jî wexta em dibêjin Sûriya cenabê Serok Komar gotiye eno Sûriya Kurdê Sûriye beşekî giring in ji Sûriyê ji xelkê Sûriyê. Ew jî tê guman ku gelek tedîlatê destûrî li ser bên kirin, yek jê ji xwe îtîrafek bi miletê Kurd bibe wek miletekî resen li ser Wek milet ne civak. Na na wek milet, wek milet îtîrafek pê bibe, bi mafiyî bibe di hundirê Sûriyê de. Aha. Û ev her du xalê ku we xwestiye ser rast bibe hem ya ziman ku îtîrafeke destûrî weke zimanê duyemîn li Sûriyê yanî zimanê neteweya duyemîn li Sûriyê hem jî ya gelê Kurd ku di destûrê de hebûna wî hebe. Ev her du we soz wergirtine. Yanî ê me dîtin bûn bi rastî. Me nerînê xwe giyandin wan, me nerînê wan jî guhdar kirin. Ne masa guftûgoyê bû, ji xwe bêtir ez dixwazim ez amaje bo yekê jî bikim ino em wek şanda ENKSê me got şandek me yî Kurdî hevbeş heye. Ew bêtir îro nûneritiya miletê me yî Kurd dike, lewra jî bêtir hûrgiliyê van xala ew girêdayî bi şanda Kurdî ve a ku bi rastî jî soz hebûn û di demek gelekî nêzîk de bi zûtirîn dem wê şam deriyê xwe şanda Kurdî re veke û Yanî çûna we rêxweşker bû ji bo vexwendina şanda Kurdî ya hevbeş. Bêguman, bêguman me gelek berevanî di ber dikir, me got şandek me yê Kurdî heye, ewa bi rengekî fermî îro nûnerîtiya miletê Kurd dike, pêwîst e ku derî jêr vebe û êdî mafê miletê Kurd jî li ser masê bê guftûgokirin. Çûna vê şandê vexwendina wê girêdayî vê rêkeftina ku di navbera Hesedê û hikûmetê de heye. Yanî heta pirsa tevlîkirin îndîmacê bi dawî nebe şand naçe Şamê yan kengî diçe? Na ez bawerim ne heta dawî jî bi hev girêdayî ne. Yanî ana ev rêkeftina ku di nav Qesedê û hikûmeta Şamê çêbûye ew çêbû îro di warê cîbicîkirinê de ne. Yanî çawa ev rêkeftin wek dibêjî têkev warê cîbicîkirinê de. Ji xwe ew jî me dît yanî wek me piştgiriya xwe jê re da nîşandan bi rastî û me dî pêwîst e aramî li devera me çêbibe şer û pevçûn êdî bê rawestandin û ji ber em bîrin doza me Kurdî bi rastî dozeke siyasî ye ne bi şer û çek çareser dibe em dibêjin bi diyalogê bi danûstandinê bi guftûgoyê li ser masê Divê bê çareserkirin. Ez dibêjim ew rêkeftin jî em piştgiriya xwe jê re didin nîşandan û em dibêjin gaveke baş e. Lê ne girêdayî bi şanda me Kurdî ve û rewşa wê û çûna wê şandê. Şanda Kurdî çima ez gelek pirsa ser dikim ji ber ku yanî ev saleke nêzîkî salekê hatiye avakirin û li bendeva xwendina Şamê ye. Kê got ew ê dawê ji şanda Kurdî re bişînin? Şerh yan şêbanî ev yek yanî ev soz daye? Kê ji wan ev soz daye we? Na bêtir ev mijaraya me bi wezîrê derve re guftûgo kir. Wî got em ê vexwendinekê ji wan re bişînin. Tekez kirin ino derî vekiriye û em ê şandê pêşwazî bikin di demek nêzîk de. Baş e, gelekî baş e. Tiştekî din bala min kişand Fesla Xan. Di civîna li gel Serokê Sûriyê de tu gelekî mijûlî nivîsandinê bû. Yanî her kes digotin xwezî me bizanîbaya çi di wê deftera Fesla Xan de heye. Te gelek tişt dinivîsandin. Ew hemû li cem te mane? Belê bêguman. Yanî cara Bêguman ev jî berpirsayetiya zêde ye ya ku timî xwe cihê berpirsiyarê dibîne te hemû xal jî nivîsand. Cara yanî bi rastî jî cara yekemîn e ku derî ji tevgera siyasî kurdî re li Şamê bi vî rengî vedibe û tevgera me, encûmana me, em bi serokê komar rûdinên, em bi wezîrê derve rûdinên. Lewra jî em bêjin bi rastî tiştekî giring e di dema çûyî de yanî me deriyê Şamê giş li ber me girtîbûn dema Nîzama wek divê Beşar û bavê wî di hemû mafê me binpêkirî bû û derî jî giş girtî bûn bi rastî li pêşiya me. Ana dem hatiye bi rastî deriyê Şamê ji me re vekiriye. Ew gelekî tekeziyê dikin li ser danûstandinê, li ser pêwendiya, li ser ku Kurd em bibin şirîkê hikûmeta Sûriyê. Destê me di avakirina Sûriyê de be, em jî têkevin cihê biryarê di tundirê Sûriyê de. Ev bi xwe jî bi rastî yanî gaveke giring e, êdî miletê me jî wek hemû pêkhatiye Sûrî ji mafê wî bi rastî ku têkeve hikûmeta Sûriyê de û têkeve dezgehê wê de. Îca ji wan xalên ku te nivîsandin li cem xwe te belge kiriye dizanim. Kîjan xal ji wan dê bibe mizgîniyeke nêzîk ji bo xelkê me li Rojavayê Kurdistanê ku tu niha ji wan re bibêjî di nêzîk de dê ev yek bibe. Ew bi xwe wek me got bi rastî gelek mijarê giring gihatin guftûgokirin. Yek jê me ji bo penaberiya xelkê xwe, ji bo xelkê Efrîn, Serêkaniyê bi taybet bi rastî di rewşeke warte de derbas dibin. Me got ev xelkê me em daxwaz dikin yanî bi rastî divê di demeke nêzîk de xelkê me vegerin. Êdî ev çend salê wan penaber in û bajarê Serêkaniyê bi giştî hatî wêrankirin yanî soz dan. Û em ê di demek nêzîk de em ê li ser rewşa Serêkaniyê em ê wek dibêjî çareser bikin û divê ev xelkana wan jî got divê ku her yek vegere cîwarê xwe û bajarê xwe û malê xwe. Ev jî cê şanaziyê bû li cem me bi rastî êdî xelkê me bi rastî westiyan ji Yani tu dikarî vê mizgîniyê bidî xelkê Serêkaniyê ku nêzîk ew jî dê dest bi vegera bo bajarê xwe bikin û ew grûpên çekdar yê ji fesîlê cuda namînin? Belê, ev yek ji sozê wan bû ku wezîrê derve bi merda û xelkê Serêkaniyê wan wê vegerin. Di demek nêzîk di gelekî jî tekezî kir û çareserîk ji wed'ê wan grûpê çekdar jî ino bê dîtin hundirê bajêr de. Yanî vî rengî belkî xelk hinkî metirsî li cem xelkê me heye. Ev yek jê bû. A dijî bi rastî a giring me got mesela mafê miletê me bû, mesela destûrê bû. Evaya jî wek berî niha jî bi rastî Serokkomar gelek gotinê xweş derheqê miletê Kurd digot got mafê wî çavê me yû ser serê me ye. Ana jî dibêjin mesela mafê miletê Kurd tiştekî rewa ye û miletê Kurd em zanin di dîrokê de gelek mezlûmiyet lê hatî kirin, gelek projê qirêj derheqê wî de hatî kirin, pêk hatiye. Lewra jî em ne dijî mafê miletê Kurd in û em pê re ne û rojê bê divê ku Kurd jî di komîta destûrî de hebin. Hûn tê de beşdar bin ku hûn heqê miletê xwe cî bi cî bikin yanî. Komîta destûrî. Komîta destûrî a ku paşerojê wê çê bibe ji bo Sûriyeke giştî ji Sûriya nû re bê nivîsandin. We ti soj jî ser guhertina navê Sûriyeyê di demeke nêz de wergirtiye gotina erebî jê bê rakirin ku ev yanî tiştekî bingehîn e dema ku tu îtîrafê bi hebûna miletekî din bike miletê Kurd neteweyeke din pêwîst e Komara Sûriyê be. Walla em bi rastî em çawa em neketin hûrgiliya de em ne masa danûstandinê bû bi rastî û me xwe ne me ew maf jî me ji xwe re nedît ge em bi karê şanda kurdî rabin yanî em têkevin guftûgoyê de û em têkevin hûrgiliya de me didîne em di xêzê pe'nd li ser rewşa miletê xwe me got vê taybetmendî keremê me kurdî jî yanî hebe bi rastî taybetmendî kebok ana di vê rêkeftina wanî Eskerî di orta Qesedê û hikûmetê de jî ez behwerim mesela ino xelkê deverê divê îdara heremê xwe bikin wilo me tekezî li ser vê mesela hanê jî kir û her wiha ille dana me re wexta rûniştin ke rûdine yanî hûrgiliyê wê çê dibin bi rastî. Piştî Şamê we berê xwe da Dewha. Ez dizanim ne tranzît bû, civînê we hebû. Ev çawa bû? Vexwendin ji aliyê kê bû? Civîn li gel kê we kiriye li Dewha? Vexwendina li Dewha çêbû rûniştina me li gel wezîrê dewle bû. Wezîr dewle bû, mudîrê mekteba wî bû. Bi rastî ew rûniştin jî rûniştinek gelek giring û balkêş bû. Gelekî wek dibêje pêşwaziyek germ li me kirin û her wiha yanî me hat xuyakirin bi rastî ku ew ji nêzîk ve Roj rewşa herêmê me Kurdî jî dişopînin û rewşa Sûriyê bi giştî bi rastî wek dibêje li cem wan giring e. Wan jî tekezî kir û em wek dewleta Qeter em piştgêr in ji miletê Sûrî bi giştî re ji we re ka we jî we rûniştin bi cenabê Serokkomar kiriye û wezîrê derve dîtiye çi guftûgo di nav we çêbûyî nerînê wan çi bûn ji alî doza we de. Me hinkî rewş ji wan re zelal kir û her wiha me xwe jî bi wan nas kirin da wek encûman wek tevgera kurdî. Wan jî bi rastî helwestê wan jî gelekî erênî bûn. Got em ê piştgêr bin. Em em dixwazin bi rastî wek dibêje çi pirsgirêkê di hundirê Sûrî de bi bi diriya diyalogê re çareser bibe û di çerçewa Sûriyê de yanî ji wan re giring bû mesela wek dibê Sûriya bi yek Yekgirtî. Yekgirtî be. Ev hebû ji bo mesela mafê miletê Kurd piştgiriya xwe nîşan didan û got heger em amade ne jî di navo hikûmetê di wexta pirsgirêk çêbibin danewstandin çêbibin em amade ne got em jî karibin rolekê bilîzin em karibin tişna çareser bikin di nav we de. Û gelekî pirsa deverê me kirin ji aliyê xedemî de, ji aliyê alîkariyê mirovî de. No çi pêwîst bi jî em amede ne, em cahiz in, em dixwazin hinkî ji me rewşê jî zelal bikin û divê nav me we vekirî bi, tewasil berdewam bi, pêwendî hebin. Em rojê bê çi bê xwestin em wek dewleta Qeter em ê amede bin ji xelkê deverê re jî û ji Sûriya bi giştî re jî ji xwe Qeter piştgêriyê miletê wê. Baş e ev yekem wizgeha we bû bo welatên deverê, civînê we nêzîk seredanê we bo çi welatan heye? Wala hewldan hene. Îca ka ana min nikar bibêjim. Heger soz bi cî hat bêguman Rodaw berî her kesî pê zanî. Gelekî spas. Em spasiya we dikim bi rastî jî hûn weke Desteya Serokatiya ENKS'ê gelekî me re alîkar in bo zanyariyan, bo mêvandariyê her tim jî yanî hûn jî ji Rodawê hez dikin. Berî her kesî hûn peywendiyê me re dikin em jî peywendiyê we re dikin. Mala we ye Rûdaw. Spas dikim. Bi rastî jî ji xwe ez dixwazim Ez bînim ziman yanî Rûdaw em bên cebhak bû. Di vê qeyrana ku miletê me têr derbas bû, Rûdaw texsîr nekir, karê cê pesnê, cê spasiyê em pê şanaz in, ragihandina me kurdî gihayî vê astê û piştgiriya wê ji xelkê me miletê me yê Rojava re yanî Cihê gelek şanazîk mezin bû bi rastî û ne tişkî hindik bû. Her wiha hikûmeta Kurdistanê jî cenabê Serok Mesûd, Serok Nîçîrvan, miletê me Kurd li vê dekê li Kurdistana Başûr, li her derê miletê me Kurd piştgêr bû ji xelkê me Rojava re. Em deyndarê wan in, miletekî wefadar e, texsîr nekirin. Wilo nebêje erkê me ye, em weke Rûdaw erkê me ye. Kurdek li kû derê be em dengê wî ne. Em ê her tim hem li gel Rojavayê Kurdistanê û aliyê din jî yê Rojavayê Kurdistanê bin. Ev karê me ye, erkê me ye. Tu minnet tê de tune ye, pêwîstî bi spasiyê jî nake. Tu gelekî bi xêr hatî. Ez kêfxweş bûm îro min te dîtî. Gelekî spas, tu bi xêr hatî. Gelekî spas, ser serkeftî bî.